we xweş be guhdarê Von FM xelekek nû ya bernameya Kolan. Hemû dewletên ên ku dixwazin hêza xwe xurt bikin, bingeheke dirûst ji aboriya xwe ava dikin. Lewra jî pirraniya têkçûna têkiliyên jiyanî di navbera malbatan de sedemê wê binketinên aborî ne. Her wisa heger mirov bixwaze aboriyeke normal qezenc bike, pêwîst e bi zanebûn pergaleke diravî bi dest bixîne. Mijara vê hefteyê ya bernameya Kolan li ser aboriya Herêma Cizîrê bi hersî beşê xwe, çandinî, bazirganî û pêşesaziyê. Hin welatî dibêjin aboriya herêmê ne baş e û em nikarin pêdiviyê xwe pêk bînin. Rewşa aborî tendirê bajarê Qamişlo gelekî xerab e. Bi taybetî ev kesên ku li kara digerin. Yanî mere dibîne însanek yan jî kedkarek Karkê dike bi sedhezarî. Ew sedhezarî hanî wê çi têrayî bikim. Yanî bajarê me pêwîstiya wî gelekî bi projeya heyî, bi meşarîa heyî ê neh di bajar de. Û hinan jî ji bo pêşxistina aboriyê hin pêşinyara pêşkêş dikin. Em dibînin di civaka me de belkî ti meşarîeyên nû tune nin di civakê de. Gor em dibînin keç xort pir in gerek em vî tiştî îstiqlal bikin ku em têxin meşarîeyê neh de lê belkî Ji nahiyakê jî rasmal tune bi ya jî kes xwe nade ber va efkar henin efkar pir in bes kesik istismar nake va efkara ji xwe bi hêvî ne ku bêtir wed'ê aborî pêş keve di welatê me de di civaka me bi taybet. Beşên pêşesazî ber bi pêşketinê ve diçe. Li gorî ku nirxandina Azad Hiso ji Rêveberiya Giştî ya Herêma Cezîrê, wan rê li pêşiya kesî negirtine. Me bêhtir çi kir me hêz da gi her kes tevlî beşê aborî bi. Yanî me ne wek mesele wek fikrê dewleta em bêjin beraqe hinek nixbak bişuxulin nixbê din jî ji xwe re li bin rehma wana jiyan bikin. Me ne wilo kir bileks me izn da her kesî tevlî aborî bibe bi rastî gavê mezin hatin avêtin di aliyê aborî de niha ka aboriya me baş pêşketî. Kare heta mistewakê em bêjin Îhtiyacat pêdiviyê vê civakê pêk bîn yanî heta derecak. Belkî em negiyan wê mistewa em bêjin wela 100% em pêk tînin lê heta derecakê baş. Azad sedemê pêşketina beşê pêşesazî destnîşan dike. Em lê guhdar bikin. Em sînaa pêş dixînin. Ev sînaa wê karibe bihêl ev madeyê me nî xam dernekevin derve. Giş li cem me ji mada ewwelî tehwîl bibin île made qabîle li îstihlak. Ana ji xwe yanî em bêjin çima aboriya me berî anhaka pêş nediket û ana çima hêdî hêdî pêş dikeve. Bi rastî ji ber beşê aborî bi xwe hinek nigê wê hene. Yanî him sînaayî, tîcarayî, zîraayî û kooperatîf in yanî teawuniyat em cemîyat jê re dibêjin. Evana beşê ê esasî ê ku iqtîsadê bajara pêş dixîne ya ê welata. Me îtîmad li ser vana kir. Ji bo ku kargeh li herêmê dê aktîv bibe, gelek hêman hene dê hêle pêşesazî geş bibe. Anhaka tiştê ji me re lazim in bêhtir wê sînaa pêş dixin. Sînaa a sedîq zîraa yanî a ku di mijarê zîraa dişixule û sînaa a ku di mijarê em bêjin heywanê dişixule elefê wa çêdike û ev heywan sibê meselen çermê wan neyê avêtin, goştê wan a bibin mielebat, dewacin wana em vana wilo pêş dixînin. Ji ber vêna wek xitê me ev in yanî xitê karê me memel mueyen hene me navê wana danîn em vana gerek bêhtir qeweta xwe bidêne û ji xwe heger memelê din jî pêş bikevin em wana li pêşiya wana girin lê em karin wek şîreta li wana bikin em bêjin ku hûn ana vêna çêkin wextê wê yî wê bêhtir fêde li bajar bibe em bi vî rengî beşê me yî sînayî jî pêş dikin. Lê hetanî ku ev pêşesazî pêş bikeve divê mekîneyên kargeha peyde bibin. Ji ber erda me heyî cê sîna û him madê xam, madê ewelî ji li cem me peyde dibin û yed amîlê jî li cem me peyde dibe. Tenê dimîne em wan mekîna di rêkê re peyde bikin, bînin derbas kin û sînaa me 100% wê kar bê anîn. Wî çaxî em nema bi hacetê derî jî hebin, nema bi hacetê zêde tîcaretê jî em bikin ya em zêde mesele. Yanî wê giş bimîne pêdivî îhtiyacatê me çendir. Weke ku tê zanîn bingeha aboriya herêmê li ser çandiniyê ye, lê îsal ji bo parastina tovan û coreyên berheman gelek lêkolîn hatin çêkirin. Em li Ehmed Mihemed Silêman guhdar bikin bê ev plan çi ne. Vê demê de em bê rêveberiya zîraetê nema ser zîraeta teqlîdî. Niha beşê me vebûne beşê bihû zîraîyê. Bihû zîraî niha lêkolînê zîraetê dike. Çi esnaf ne nû hebin, çi tecribe ne nû hebin ew temîn dike. Di beşê wîqayê de, di beşê tov de, di beşê sewaldariyê de timî têkiliya me çi tiştê nû derketî di milê zîraetê de têkiliya me pêr heye. Wek em zanin par saleke ziwayî bû, mûsimên 2017, 18 saleke ziwayî bû. Di encam de erdê bej hatine hatibûne çandin serê sedî em karin bê 80 li herêma Cezîrê navbera genim û ce de te'dil we hat. Gelek sazî û navendê çandiniyê li gundan jî hatin vekirin. Li gorî ku Ehmed dibêje, cotkar sûdek baş ji van saziya wergirtin. Ji xwe navendê zîraetê jî vebûn li hemû merkezê zîraetê îsal zîraetê li gundan vekir merkez. Êdî cotkar karê meselen ev navenda zîraetê karê çar pênc gunda kontrol bike. Serjimêriyeke berfireh ji bîrên behrî hatin çêkirin û cotkar bi hesanî mazota xwe peyde dikir. Ehsayeke giştî jî çêbû, çiqa hejmarê bîra ê bi kar tên, çiqa bi kar nayên, çiqa tef'îl in, çiqa mustesmir in, xêr mustesmir. Li gorî vê çi derfet dikeve destê me de, çi îmkanat em va bîra jî dema pêş dem tef'îl dikin. Ji xwe bîrê ku hebûn mazot vekirî bû ji cotkar re, karîbû çiqa mazota xwe bistînê, pirsgirêk di milê mazotê de nebûn par. Di wir de beşek ji wê navendê beşê perwerde ye. Perwerda cotkara çi baş ji bo cotkara, çi dema pirsgirêkek derkevê perwerde di milê nexweşiya de berî nexweşî derkevê agahîn bidine cotkara çi baş e çi ne baş e. Di dema dawî de beşê bazirganî jî gavên baş avêtin. Lê kesên ku dixwazin projeyên bazirganiyê bixebitin şert û mercê wan hene. Em li Ebdulrehîm Ehmed guhdar bikin bê ev şert çi ne. Ê bixwaze ticaretê bike, teban şirûtên me hene ji alî ticaretê de. Însanê kesê tacir be, divê sicila wî ticarî hebe, divê hewya wî ticarî hebe. Ne şert e tim û daîm ê sicila wî ticarî jî hebe, hewya wî ticarî hebe. Bes şert e ê hewî hebe, divê ewil sicila wî ticarî miqeyed be yanî. Siwan ticarî bi, sînaî bi, zîraî bi, elmuhim Hesebî fealiyeta ev ticareta daxilî di hundirê Bakurê Sûrî de ticaret serbest e yanî mucered sicila te ticarî hebe ew ticareta hundirîn e. Kariş xwe bike meselen ji vir bidaetê bibe Kobanê, Minbicê wan û vegerîne jî. A xaricî divê hewya wî ticarî hebe. Ji bo ku tevgera bazirganiyê û sîstema anîn û derfirotinê pêş bikeve, Birêz Ebdulrehîm wiha dibêje. Hereketa ticarî gelkî xurt e, xaseten ji nahiya îstîradê. Nahiya tesdîrê piçkekî kêmasî tê de heye, ew jî întaca me yê mehellî li gor pêwîstiya wê ana nih dest pê bûye wek ecelak îqtisadî dimeşe. Çawa yî me'melê me dest bi kar bûye, yanî ana gelek me'melê me hene, sîna'a dûlo xefîf in, em nabên xefîf, mutewesit heye, ew jî dest pê kirine. Gihayî merhela gi tesdîr bibijî, disedire hinek ji wan. Yanî mînak em karin bêjin ze'ter li cem me heyî, tewabil hene, medacin dest pê kirine, e'laf dest pê kirine, munedîfat, gelek meamil, sînaat mehelîye hene. Lê şkenandina îhtîkarê jî di riya kooperatîfa de çareserî ye. Em li Ebdurehîm guhdar bikin. Ana îhtîkar şkenandina wê çawa yî? Yanî ev fetrak îhtîkar jî sekinî yî. Em wek dibê quweta me yî darib di ku de yî di şerîketê me yî hevgirtin de ne. Îhtîkar di ku çê dibi em karibin nefsa vê bidaetê daxin û arzantir. Ev yek ji wan a di dua sîstema ge ana em dimeşînin çi tacirê ge madakê derbas ke ew derxîne li cem me qeyd kirî. Çi madda derbas bi? Meselen ala sebîl mîsal em ê bên maddak derbas bû zeyt derbas bû zeyta xwarinê piştî fetrakê feqidî li sûkê. Em zanin bê kîjan tacirî derbas kiriye kemiyatê gi derbas bûne. Di xebatê bazirganiyê pêwîst e ku çavdêriyeke berfireh hebe. Tensîqek di navbera her du aliyan hene, Rêveberiya Giştî a Bazirganiyê û Zabîta a girêdayî bi şarederiyan. Tensîq kamil di nav dabîtê û mudîriyê de heye. Madda gi kêm bibe, dabîta bi îtîbar ew tim û daîm çavdêriyê dike, ew muraqebê dike. Wexta gi bîne kêmasî di maddakê de hebe elmetî me dikin. No ev made derbas dibe, derbas nabe, ka çi mişkile heye heta wilo kêm bûye ya si'ir buha bûye ya mutabeayê wilo dibe bi giştî. Gelek arîşe û astengî li pêşiya pêşketina bazirganî hene. Em li Mamoste Ebdurehîm guhdar bikin bê ev astengî çi ne. Derîkî fermî li cem e tune, ev yek ji wan e. Derîkî tim û daîm û sûka reş ji bazirgan. Gi ana tîcareta xwe gişî dikin giş derîkî yanî tişkî wilo fermiyeta wê em bêjin tune. Sûkek reş e. Tucar qeder li îmkan wek tucarê baş hene gi bixwazin xidmeta vê civakê bikin hinek hene jî lîstoka dikin. Bi mada madê sexte derbas dibin yanî ana wek dibê tiştê gi ana berevaniya li mebera dibe ev e gi dîfaa xet ewel dîfa dike ine nahêlin made derbas bin madê sexte derbas bin ya çîk dibin ev e lijne di wir de hene lijnê sehî jî wê çê bibin. Guhdarê Wan FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Di vê xelekê me bal kişand ser aboriya herêma Cezîrê bi hersî beşê wê, çandinî û bazirganî û pîşesazî. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.